بجرا یەکەمین کۆ ڕۆژەڤا پەکەکەیە چ ساڵەڤا پەکەکەینە ڕۆژەڤاوێ ji ber ku ev hey 23 sal 24 sal vî benîştê hanê dicû û vê derewa hanê dike û xelk jî bawer dikin û li çepka dixin û ji tirsa ji baweriyê li gorî vê derewa hanê diçin. Çîroka Apo û tejrîda li ser Apo dewleta Tirk tejrîd li ser Apo kiriye û ez nizanim ji bo çi wê dewleta Tirk tejrîdê li ser Apo bike. Yani çi xeteriyê Apo çi metirsiyê Apo li ser ewlekariya dewleta Tirk heye ku Apo ra bi herê tejrîdê li ser wî bike. Apo yani pirtûkên Apo li Tirkiyê tên çapkirin. Gelek cara parêzerê wî malbata wî diçûn yani diçûn û tên cem wî. Heta hinek kes name ji Apo bi xeta destê Apo di medya Tirk de bela kir. Ew yekî Dêrsimî hebû ku zilamê mîtê bû. Çibû cem Apo û name ji Apo di medya Tirk me berê jî behsa wî kiribû. Çi heye dihêle dewleta Tirk yani tejrîdê li ser Apo deyne û nehêle Apo biaxive ji ber ku axaftinê Apo li dijî berjewendiyên dewleta Tirk e. Qaşo niha Apo kopesnê dewleta Tirk dide. Hîna di sala 2000 de dewa Urfayê de pesnê dewleta Tirk dide. Pesnê Kemalîzmê dide. Pesnê qunaxa damezrandinê a komara Tirk dide. Şêx Saîd û hevalên wî û sereldana Şêx Saîd wan neheq dihesêbe. û Mustafa Kemal Atatürk û komkujiyê Kemal Atatürk wek Tirka gotî heqlî dibîne. Ka çi heye Apo wilo di van qunaxên 24 sala de metirsiyekî cidî li ser dewleta Tirk çêdike li ser komara Tirk çêdike heta komara Tirk dewleta Tirk ra bi tejrîdê li ser Apo ferz bike. Ev derewekî wilo yani ev entelektwelê derdora PKK rojnamavan, nivîskar, rewşenbîr, hunermend, hevîrmend, rewşenbîr, rewşenhevîr biborin. Ev kesên normal, ev giregirên HDP û MADP û derveyî welat hindirê teneke, keneke, Qeremus, Zibêr Eydar vana rojkî ji roja wilo li ser xwarinê qehwa wan li ber wan ya çayê vedixwin ya li hindirê hemamê de ya li hindirê tualêtê de dûrî PKK. Piçekî ji xwe re bifikirin. Piçekî wilo mejiyê xwe piçek mejî biçeleqînin wilo li hev dixin. Bifikirin baş e ka Apo çi xeteriyê dike çi yani metirsî heye li ser dewleta Tirk heya dewleta Tirk ra bi tejrîdê li ser wî deyne. Tiştê ku Apo ji sala 2000 dixwaze ji Qendîlê pêk tîne. Ji PKK pêk tîne. Duruşmeyên xwe guhart, navê xwe guhart, stratêjiya xwe guhart, hemû tişt yani ji ser xwebûn û azadiyê hatî komara demokratîk Apo kir felsefa rêxistinê û rêxistin dixwaze bike felsefa civaka Kurd. Ji bo ku bibe felsefa civaka Kurd, ji bo ku neteweya demokratîk û komara demokratîk a Kemalîzmê, a Kemal Atatürk bibe felsefa civaka Kurd pêwîst dîroka Kurd reş bibe. Apo bi vî rengî PKK li vî rengî yani wî aliyê hanê de dixebite. Wê malbata Barzanî reş bikin, wê malbata yani şoreşên Kurda, serhildanên Kurda hemû wilo bi şêweyekî kirêt
و بێبەختی ڕەش بکن tenê ji bo paqijkirina PKK û paqijkirina Komara Tirk û bahane bidin Apo û bidin PKK ku rast bi vî mentiqê hane bi vî şêwazê hane ji bo ku tiştê mîtê ji Apo dixwaze bi esas û bingeh de hundirê vê civaka hanê de pêwîst e tiştê li cem Kurda heyî dîroka Kurda heyî a kevn wan û divê pê were lîstin kî Apo dema Apo pê bilîze ne wek Medenî Ferhoyî ne wekî yekî din ne wekî nivîskarekî ya siyasetmedarekî yên din na Apo serokê newewî yanî gotina wî nabin dido yanî bîyî dido gotina Apo bîyî dido û sisê û çar û deh jî lê wilo tê fêmkirin serokê netewî serokê newewî axaftina wî dubare nabe dewleta Tirk bi vî rengî hanê nêzîkî Apo dibe ew ê ji bo çi rabe yanî yekî di xizmeta dewleta Tirk de yî yekî di xizmeta Komara Tirk de yî yekî pesnê damezrînerê Komara Tirk dide û tiştê ku dixwaze daxwaz û armancê ku dixwaze li gorî yanî ê ku Apo dixwaze li gorî dewleta Tirk e Apo ji ber çi wê nehêle biaxive û rêlpêşiya wî bigire û derfet nede û kontaktî bi parêzerê xwe re ya malbata xwe re çê neke ji ber çi bixabin ev derewa hanê ku heta roja îro tecrîd û tecrîd û xelkê derxînin kolana û xelkê pê mijûl bikin û enerjiya gelê Kurd li tiştê tewş û virt û vala bela bikin yanî ji xwe ne derdê PKKyê enerjiya gelê Kurd ev zerer û ziyanên madî ku digînî gelê Kurd ne xemû xeyalê PKKyê lê mixabin gelê me jî wilo xwasta wilo besît û dilpak e ku PKK berê vî gelê hanê bide kî derê wilo PKK biçin kêm dibin bandora PKK kêm bûyî yanî PKK nema dikare bi şiddeta berê bi tundûtûjiya berê bi sertiya berê vî gelê han zorê lê bike ji ber ku me berê jî gotiye PKK di salê heştê û notî de kuştin jî dikir dibin navê di rêya Kurd û Kurdistanê de yê di rêya serxwebûn û azadiyê de yê û di rêya nizanim niha PKK ne tevgerekî azadîxwaz e dewlet û serxwebûnê naxwaze ne tevgerekî rizgariya netewî ye armancên PKK tê bibe û bîne biguvêşe wekî armancê komelekî civaka sivîl e yan jî wekî armancê em çi bêjin partiyekî siyasî di hundirê Tirkiyeyê de partiyekî siyasî ye wekî Partiyên Tirk e demokrasî û civak û tiştên ekolojî û ev vî rengî prensîbên tevgerên rizgariya netewî têde peyda nake em warin mijara Apo me li ser Facebookê jî nivîsand û ez vê dîsa bi zimanê Kurdî zelal û dubare dikim agahî gihîştin me ji aliyên yanî nêzîkî rêxistinê û peywendîdar û bi ewle Apo nedibin tişrî dedê Apo her hefte yanî her meh jî carna her hefte carna di hefte lê bi giştî tecrîd tune Apo bi telîfonê bi kesên nêzîkî rêxistinê kadroya rêxistinê diaxive mesele çawa çêdibe berpirsekî dewleta Tirk ku teklîfê yanî peywera wî yê erkî wî ku vê kontakta hane çêbike bi kesekî mînak dibêjim mîna kes dibêjim
بقرا مصر أبو بقرا مصر ناخذه هم كيفين بمدني فرحوش ناخذ أبو نزان مدني فرحوش كي أنا مهرن إمرأة لي أمبيجن مدني فرحو أبو مدني فرحو كي ها أويل لنسيبينه إليشي دكانا يكي زيرين كركي سرياني كربو ودكاناوي دزيبو شيلابو واقرون بحثاوي دكن از بيناز دكم لي مدني فرحوية سياسة مدار وإن بيسكر از بيناز ناكم أبو يقولوا بيش كي ون يعني كادرو كي از نافانا بيش او بير باخذه و اي بربرسياري دولتي وبيجي السبع ساعات 5 ساعات 6 ساعات 7 ساعات 8 ساعات 9 ساعاتك يجير تثبيتك ايفاري وبرز عبد الله أجران لقلته بآخر و أبي جامعي ريحاني في برادر ريحاني في كادرو ريحاني في ولاد باريس ريحاني البندا تليفون خود بينه وتليفون تي وابود آخر 20 دقيقة نيف ساعة جارنا دتش ساعتك اب مسألة ميش دي نجنا هذا اللي نو كشفت بيني اشكره دبه اگر اوی برادری هانی يعني سویاوی ناوا ریخستنه ده ناوا کادروا ده ناوا ریخستنه ده ناو سویایی بلنده يعني ناو لي تيناس كرن اگر ابو وير دا اخذه يمكي ابو نها بقنديل اجير دا اخذه بجمعة اجير بالصبري اوكر حتى هن اقايانت بين ابو جاركي او مظلوم عبد جيرا اخبيه اف اقاهي شقي راس نراس انظر بلي اف اقاهي جهاشتنا كريزا مظلوم عبدي وريخستني وكابي مظلوم عبدي بشرنجي خوستي خو بقينا ابو مساج بشينا ابو كد بن تهديد وقفخارنا PKK دي PKKوي خاين اعلان كري تهندري ريخستني دي مديا دي تشيروكا كيدنا ليهن اقاهي جهشترمه كو اف ابو بمظلوم عبد جير اخوي راس نراس ازبيا نزانم لي اقاهي جهشتمه اجبر دبيجم تكس ابو بيوندي وي باوروبا رهنه بك هن كادرين ريخستني هن ولاد باريزين ريخستني سرتريان تنجبر هلبت ابو حمو كثير جير ناخذ دبن كنترول عميته بآگاهداری میته آپو داخل يعني هفته در باسبويجي مجارن آخافتنا آپو بالتليفون جوار بيش يك آپو دبيجي نها دولة تماما بالتبعي بقشتي كتيبن كنترولا أردوغان نتني آكبه أردوغان كسايتية أردوغان شخصية أردوغان و قوس الصالة از المخاطب دقارية مخاطب من پیدا نتكر نها مخاطب ديتي ما بس تاويجي أردوغانه و يعني ويد دم بيج تشتين باش تشوفن اولو سيجنالي ابو اشارة ابو دخالة يكيد اخافتنا خود بيد بيجي خالة دوا دبيجي كو ده وان هالبجارتنين پیش بری ما لپیشیا ما داویا ما اداري هالبجارتنين شعردارية لتركيا نبن آلاف برا كسكلوا صورني واستثمار نك جهفالي خور هذا بو ماذا بو دم وغم بارتين PKK رسمية ليقال لتركيا كسوة استثمار نكن لفي طرفي بن للفي طرفي بن لي ابو نكار بيجي دنگي خو بدن AKP بركو ده شفره ده بياش كره بي ابو دما كو كاره دنگي هذا بآلي بك وبلانين جميل بايك وشبكرين تركيا جني
و CHP têk bibe yan jî asteng bike, bi vî rengî hanê AKP çi dixwaze? AKP tenê dixwaze hêza Kurda, kütleya Kurda neçe nekeve hesabê CHP. Vê tenê dixwaze. Tiştek din naxwaze. Yani AKP naxwaze heta yani werin xwe eşkere bikin piştî heqwasa salên dijatiyê werin bibin hevalê me û bi bang û daxwaza Apo na yani ne Apo xwe dixe vî halê hanê ne AKP dixwaze. AKP tenê dixwaze Kurd biçe xwe bidin alî, yani nebin alav û destekên CHP li dijî AKP ev tenê bes. Apo vê xala hanê jî di axaftina xwe de dabû nîşandan. Mebesta me ji meselê ku ev derewa ku PKK dike tecrîda li ser serokatiyê Ehmed Qaramûz derkeve bêje tecrîdeke mutlaq li ser serokê gelê Kurd heye, ev dereweke mutlaq ev dereweke mutlaqî PKK ye û mixabin jî kesên wekî Qaramûz û Êdin jî wilo wekî pexpexa yani dubare dikin û dibêjin û xîna xwe şêrîn dikin li cem PKK. Ev derewa hanê li demên pêşî de wê eşkere bibe. Ev vîdyo jî wê bimînin belge. Ev axaftina hanê wê bimînin belge û di dawî de î sal bi, salek din bi, 2 sal bi, 3 salê din bi, çi tiştên PKK ku eşkere bûyî ê berê û tiştên PKK û derewên PKK ku niha jî dike wê sibe eşkere bibe. û vî vîdyo hanê ji bîr nekin. Apo çiyên hêja û delal û xweşewîst û xwînşêrîn û biaqil, ez wek ji we dibêjim serokê we nedibin tecrîd didey, hûn dibin tecrîd bidin. Hûn Apoçî we PKK we xistî dibin tecrîd didin. Tecrîda çi? Yani PKK we dûrî aqil kiriye, we dûrî mentiq kiriye, we dûrî ku hûn karibin carekî wilo mejiyê xwe bikarbînin derveyî zindana PKK, derveyî dogmatîzma PKK, derveyî înformasyon û şiroveyên medya PKK. Gelê Kurd yan jî gelê Apoçî ku me re nikaribêjine Kurdin mixabin yani Kurdin PKK tecrîdekî gelekî dijwar li ser kadroyê xwe, li ser hevalbendên xwe, alîgirê xwe tecrîdekî gelekî dijwar li ser wan ferz kiriye, ji azadî ne ji Apo re bixwazin, azadî ji xwe re bixwazin ku hûn kengî rojekî berî rojekê ji dogmatîzma PKK û tecrîda ku PKK li ser we ferz kirî, tecrîda ku hûn tê de ne azadî ji xwe re bixwazin, ne ji Apo re bixwazin. Apo ne bi hewcetî, Apo ji xwe bi hemû tiştî lîstî, bi dîrokê, bi mafê Kurda, bi doza Kurda xwe kiriye yani hemû tişt. Ew yekî yani di dervayê zindanê de bû jî hemû teşqele dikirin, nadin dirê zindanê de jî teşqelê xwe berdewam dikin. Hûn rebenê xwe dêne. Gelî Apo çiyên hêja. Hûn rebenê xwe dêne, hûn ji xwe re azadiyê ji xwe re bixwazin. Şikandina tecrîdê ji xwe re bixwazin. Hûn dibin tecrîdê de ne. Hûn bi hewceyî ku mero bi rastî dilê mero boç şewite. Ez jî li dijî vê tecrîda ku PKK li ser we ferz kiriye, ez li dijî wê me. Ez hewl didim bi van rexneyê han, bi van şiroveyê hanê, bi şekî we ji hundirê vê tecrîdê de hanê derînim.